Hesen Zîrek li roja 29 Teşrîna sala 1921ê ji hoza Mokiriyan ji dayik bûye. Ciyê li dayikbûyî zor rûn nine û bi gotina xelkên bajarê Bokanê Zîrek ji taxa Kela Serdar li bajêrê Bokanê ji dayik bûye. Lê hindik kes jî ku Zîrek ji nêzîk ve nas dikin dibêjin gundê Hermêle ser bi bajêrê Seqizê Zîrek hatiye dinyayê. Navê bavê wî Abdullah û dayika wî Amine bû. Abdullah bal axayê gundê Hermêle dixebitî û ber jêhatîbûna wî bi Zîrek nav derêxistibû. Abdullah xêncî Hesen du kurên din bi navên Hisên û Mîne hebûn. Hesen ji temenê xwarê 10 sal digel çend kesên dengxweşê bajêrê Bokanê şayiyên nav bajêr û gundên Bokanê de stran digotin. Ji temenê 7 û 8 saliyê de miskerî û çayxana de her wisa bo dewlemendên bajêrê Bokanê jî xebitiye. Zîrek ji temenê 11 saliyê de ye ku bavê wî diçe ber dilovaniya Xwedê. Piştî mirina bavê wî malbata wan ji gund koç dikin û diçine bajarê Seqizê û gelek pê naçe dayika Zîrek mêr dike û ew hin dibe sebeba nerihetîke zêde ji bara aborî û civakî li ser Zîrekê 12 salî û xwişk û birayên wî. Piştî wê hindê Zîrek careke din tê gundê Hermêle û bo bijîwa jiyana xwe dibe kirêkar û qaweçiyê axayê vî gundî. Her ji vî temenê kêm de dengê xweş ê Zîrek xelk pê hesiya bû û hez dikirin ji vî dengê xweş bêpar nemînin. Dema axa dengê xweş ê Zîrek dihese, qedrê Zîrek zêdetir dibe û heta rêya dîwanxanê jî jê re diweke û bi stranên Zîrek zêdetir qedrê mêwanê xwe digire. Zîrek ji wî temenên cahiliya xwe de şevê dawetên kur û keçan de bi dengê xweşê xwe şayiya wan xweştir dike. Piştî salkê axa û gundê Hermêle cî dihêle û tê bajar ber destê kebabçîkê hêdî hêdî dixebite. Sala 1942 dizivire gundê Hermêle û dibe tifengçiyê axa. Lê gelek pê naçe ku zilma axa li xelkê gund dibe sebeba wê ku navbeyna wî û axa xirab e û careke din dizivire Seqizê û diçe dibe şofêrê Mînexana Erdelan û navbeyna bajêrên Seqiz û Banê hatinçûnê dike. Rojek ji roja xurtke gundê Qurederê bi navê Mehmûd Narinc dikeve ber maşîna wî û tê kuştinî. Zîrek tirsa de serê xwe dirake û heta başûrê Kurdistanê nasekine. Li wê jî zêde namîne û heta Bexdayê diçe. Dema Zîrek digihîje Bexdayê çend kes dibine sebeb ew mêwanxana Şimal el Kebîr de dest bi xebitînê bike û her li wê jî bi demekî kurt bi strangotinê navdeng dibe. Sala 1953 çend navdarên mûsîqiya Kurdî têne vê mêwanxanê û Zîrek wir dibînin û ew Zîrek dibine beşa Kurdiya Radyoya Bexdayê. Bo cara yekê dengê Zîrek bo xelkê Kurd ji Radyoya Bexdayê tê bihîstin. Vê cureyê Zîrek meydanke baş peyda dike bo strangotina xwe. Hesen Zîrek vê dema ku Bexdayê bû dehan stran tomar kirin û ew stranane deng û navê Hesen Zîrek Kurdistanê bela kirin. Zîrek wan 10 salên ku Iraq û Başûrê Kurdistanê de bû hewaletiya piraniya hunermendên navdarê Kurd kir û karî tecrûbe û zanînê wan aliyê hunera xwe de bikar bîne. 14 gelavêja sala 1958 zivirî Rojhilatê Kurdistanê û li wê çû radyoyên Tehran û Tewrêz û Kirmanşanê stran gotin. Her wê salê li radyoya Tehranê xanima Midya Zendî nas dike û gel hew dawetê dikin û berhema vê dawetê dibe du zarok bi navê Mehtab û Arezû. Sala 1969 Zîrek mala xwe bar dike û diçe bajarê Banê û li taxa Mela çayxanekê diweke û ber wî karî re dest ji huner û stranê ber nade û dehan stranan tomar dike û şayiyê xelkê de beşdar dibe. Paşanê diçe bajarê Mihabatê û ji wir re diçe Şino û kasibkariyê we mijûl dibe. Salên 1960 û 61 an li Silêmaniyê şanoyên Bûka Jêr Dewarê Reş û Xesiya Ejdeha li gel hunermend Sêvexan û Resûl Ebdullah beşdarî dike. Salên 1967 û 68 a bajêrê Seqizê de hotêlke sê stêre hebû ku xwe li wê stran digot. Yekek ji taybetmendiyên stranên Zîrek piştgirêdan bi stranên folklorî bû. Ew bi çavên xwe navçeyên Kurdistanê geriyabû, şêwa rabûn-rûniştinên xelkê dîtibû, cilik berkirin û şêwaza jiyana wan nas dikir. Zîrek bi sebeba jiyana nexweş e zarokiya xwe neçûbû debistanê lê belê piraniya helbestên stranên xwe xwe nivîsîbûn. Ewî helbestên kurdî jî bo goraniyên xwe bi kar dianîn bo nimûne helbestê helbestvan Nalê Wefayî, Seyid Kamil Îmamî, Kurdî, Herdî, Pîremêr û Hêmin. Her wisa Zîrek gel zor hunermendên kurd stran gotine bo nimûne Mihemed Mamelî, Mela Hiseynî Evdilazade, Osman Bokanî, Ehmed Şimal. Hesen Zîrek li jiyana xwe de zêde nexweşî dîtin. Dema radyoya Bexdayê de ji aliyê hikûmeta wir çend cara hate girtin û îşkencedan û dema radyoya Tehranê de jî aliyê hikûmeta Îranê de çend cara sawaka şahê xwînmij girt û îşkence kirin û piştî demekê karkirin ji vê radyoyê dûr xistin. Salên 1962 heta 64 an li Radyoya Kirmanşanê dixebitî û karî navdarên mûsiqiya kurdî yê bîna Muşteba Mîrzade, Muhammed Abdulsemedî, Ekber Êzedî û Behmen Bûlekî nas ke û li gel wan bixebite. Sala 1973 Zîrek bi sebeba nexweşiya xwe ku mêj ve azar dida çend caran nexweşxanên Ûrmiye û Bokanê razandin. Lê nexweşiya şêrpence dest ji Zîrek berneda û dema nexweşxana Bokanê de bû êrişên nexweşiya şêrpenca cerg zêde bûn û her wê derê çû ber dilivaniya Xwedê û ser wesiyeta xwe li binê çiyayê Naleşkêneyê Bokanê spêrtine himbêza dayika welat û vî cûreyî jiyana hunermend kotayî lê hat. Zîrek mir lê dengê wî heta niha jî yek li dengên resenê Kurdistanê ne û xort û kalên Kurda guhdariya stranên wî dikin û bi vî awayî Zîrek çu cara nav Kurdan de namre. Kurdistaniyên hêja hêvîdar im ev vîdyoya ser dilê we bibe û bo piştgiriya me kanalê subscribe û vîdyoyan like kin û pêşniyar û gazindê xwe li komenta de bo me binivîsin.